Li mezintirîn aboriya cîhanê ev e pênc heyve li ser yekê karên nû peyda dibin û dibîte mezintirîn û zêdetirîn jimare di heyvekê de di deh salên borî de, belê mirov çi bersiva li Wall Street nabînît. Borsa Dow Jones pitir ji 200 nuqta nizm bû, demê bazarê pê guherîna sehm û seneda New Yorkê dest pê kirî û heta hatiye dayêxistin. Şarezayê kardariya ABC Dan Arnold dibêjît, egera vê bêbawerê ew e ku ev zêdebûne herî karê di berwext in ku hikûmetê wergirtîne da jimarê di kara zêde bibin. Rastiya ku bi tenê 20,000 karê nû li kerta taybet peyda bûne nîşaneka mezin a bêhêvîbûnê ye. Her çende jimara karê nû di mehê de kêmtir bû ji wê jimara çaverê dikir Serok Barack Obama got, tiştê girîng ew e ku karê nû berdewam zêde dibin. Em dizanin ku bizavên vejandina aborî li qonaxa destpêkê ye û li mehên bêt nîşanên aborî bilind û kêm dibin. Belê ev raporte nîşanek e ku aboriya me roj bi roj bihêz dibe. Şareza dibêjin baştirîn jimara kara ji kertêne hikûmetê ne û jimara wan jî kêm û zêde dibin di heyvê de û tişt herdem duristî cêbicê nabin. Ev raporte nîşanê di xurtbûna aboriya me ne, belê hêşta li hindek wîlayeta weko Michigan ku nêzîkî 13 li sedê bêkarî heye. Şîretvana peydakirina kara Betsy Lux dibêjît dê şûl hebin, belê dibêjît ew ê li karê digerin diviya çaverê neken ku karê di wek ku karê di xwe yê berê dê peyda kin. بەڕای من بۆ زۆر کەسان ڕاهێنانەوە و سەرنجدانەوە دەدرێتە سەر شتێک کە خوازیاری زۆرە. Di ser hindê re ku karê nû zêde dibin belê pileya bêkariyê du li dehê kêmtir bû ji 9.7 ku we diyar dike jimara Amerîkî ku daxwaza karê di hikûmetê dikin kêmtir bûye. Her wesa jimara kesê ku li karê digerin an jî kêm saeta kar dikin jimara wan jî nizm bûye ku li meha çar 17 li sedê bû û li meha pênc giheşte 16 li sedê. Ji pişka Kurdî ya Dengê Amerîka li Washington ev raporte hate xwendin.